Mîrê Êzdiyan Tehsîn Beg li 28 î meha yek wexera dawî kir li nexweşxaneke Elmanya û li roja sêşem li mala wî li qeza Şêxan li Kurdistanê hat veşartin. Wî pitir ji 70 salan mîratiya tevaya Êzdiyan li cîhanê kir, lê gelek ji wî demî li dûrewelatiyê jiya ji ber helwestên xwe yên siyasî. Heso Hirmî, nivîskar û damezrênerê navendê Êzdiyan li Holland ku niha li taziya wî li qeza Şêxan e, ji me re behsê kesatiya Mîr Tehsîn kir. Helbet rast e ew kawdanê tê re derbas bûyîn ewî welwî kirin ku şexsiyetek geleke quwet bûyî çêbit bo mîrî. Sala 44ê de yê çonik Seîd Qezaz talba medresaya kirî bo mirovek bo hişxwendinê dikir piştevaniya wê çendê dikir. Yekemîn talabê çar talabê pêşiyê xwendevanê li Beedrê yek şiwan Tehsîn Seîd Elî bû. Û mîratiya gelek qonaxa dest dike. Hemû ji paşatiyê û heta reîsê dawiyê jî Mam Celal hemû ji nêzîk ve dîtîn û têkilî wê li gel wan baş bû. Ew şert û mercê jiyana wî tê re derbas bûyîn. Şoreş çêbû, şerê cîhanê yekê duê bû, piştîngî şoreşa Kurdî çêbû. Hukmê îdamê li sala 59 heqê wî derkeft. Hate nefîkirin şêstê bo Bexdayê, bo dîwaniyê, bo bo Amara dibiyan têkiliyê wî û miletê wî jê veqetînin. Ew bû heta me sala 1970 de rabû peywendî yan gehişte şoreşa Kurdî û navpirdan li gel Mala Mustafa bû ew hingî zeîmê Kurda bû li wî wextî şoreşa Eylûlê birêve dibir serkêşiya wê dikir. Ma heta sala 1975 Tehsîn Beg di wan salê dî de jî li kê derve qezî û doza êziya li milê wî bû. Min dixwast ez pirsiyarê ji te bikim ka qonaxê bi zehmet ku jiyan jiyana wî ew tê re borî di vê jiyana dirêj de çi bûn? Yanî ew qonaxê gelek zehmet me gotî nefiya wî bû, îdama wî hate kirin û sala 75 de jî hukmê îdamê li ser bû çû heta sala heştî û sala heştî û êkê li nehî neh li heştî û êkê zivirî ji Brîtanya. Kak Heso tu te kitêbek derxistiye li ser jiyana Mîr Tehsîn, tu kesek nêzîkî wî bûyî. Ji ber çî wî xwest yan wesiyetiya wî ew bû ew di mala xwe de li şêxan bête veşartin? Dîtina min ev e bo çona min şexsî ye. Tehsîn Beg pê dihisiya ku êdî êdî êzdî hicrê li hêre dikan ku texîr demografya çêdibêt. Ewî divêt ku li wê der bête tefrît qesra wî nête kirin qesra îmarê bimîn wek sunbile ku li wê der jî yanî ev ez bawer dikim belkî pêşe rojê bite dikevte ecinde vî bajêrî de û methefek lê bête çêkirin û bite sunbilek bo êzdiya ku reh û rîşalêt êzdiya li hêre bêne çandin. Wî nedigot kî wê cihê wî bigiritin. Yani ev pirsiyarek gelek ji îlamê ji me hate kirin kî dê cî mîrî giret. Ev pirsiyareke geleke mezin e. Wî bi xwe qet ew behsa li gel te kiribû? Tehsîn Beg êk tiştê gotî wê belav bûyî jî bêjit ew tiştê ez dikarim bo te bêjim bêjit mîratî dê di mala me de bit û kurê min yan ew ê danin êzdî ve jê razî bin. Ê baş bit êzdî ve jê yanî mirovekî demokratxwaz bû yanî divêt reyê êzdiya jî bête standin lê wa tehdîd kiriye. Ev YouTubeê de jî heyî hatiye belav kirin jî. Mebesta wî binemala wî yan nêzîk kurê wî yan pismamê wî yan her kesekî binemala mîran. Yanî ev vêca ka tu çawa tefsîr dikey? Ez dikarim teqê tekstê wî gotî ez bo te bêjim. Wî ew dibêje di mala wî de. Bêje di mala me de belê. Belê. Baş e, cara dawî te dîtî kengî bû û wî çi gote te? 17 peyvê ez û yanî nekebû di komayê de dikarî baxivî. Kurê wî hemû li wê der bûn. Kek Hazim li hêra bû, neviyê wî li wê der bûn. Dayê Dilvîn bû, ez û Dayê Dilvîn bêhneke xweş li dîwana wî rûniştîn. Hindek tişt gotin bes ez bawer dikim tiştê şexsî û aîlî ne bitir. Belê. Baş e kak Heso pirsiyara min e dawî. Hûn dizanin di torên komelatî de van heyaman piştî wexerkirina Mîr Tehsîn gelek xelkê rexne lê girtine dibêjan bo nimûne dibêjin piştî Şingarê û kareseta Şingarê çêbûyî wî rolê mîratiyê nedît wî rolê rêberatiya miletekî nedît. Tu çi dibêjî? Mîr 2011 de nexweş ketibû. Bi rastî vê talê jî emrê wî jî gelek mezin bûbû. Wekî dî jî hemû pêngavê me tavêtin yanî nok ço nik Paus ço Rûsya ço nik şahê Brîtanya hemû pêngavê nivîskarên Êzdiya rewşenbîrên Êzdiya me têkiliyeke baş gel mîrî bû piştevaniyeke baş dikir lê jiyana wî hinekî ya sexlamê wî ne baş bû geleke bi zehmet bû. Yek deqî bes bi vê dest yek tiştî di rêya televîzyona we de bêjim. Fermo. Yani ez hêvî dikim rewşa Êzdiya, civakê Êzdî, cesedê Êzdiya êdî tehemilê nake. Ez hêvî ji hizbê Kurdistanê dikim û hizbê Iraqê û eleqdar vê dozê êdî nebine şirîkê me bo danane mirî. Bine piştevan bo da mîr yani aliyetê dananê mala mîra meclis ruhanî ke kê danên bila û piştevaniyê bikin. 360 hezar Êzdî. Bin kampan e. Efrîn ji dest Êzdiya derkevt gundiyan. Yanî bila eva wî bifikirin ku piştevaniyê bikin. Kî bête mîr em piştevan bîn. Em nebîna yanî bazarê ser me bes bikin. Daxwazek rewa ye ji nivîskarekî Kurd Heso Hirmî ku kesekî nêzîkî Mîr Tehsîn ku niha li taziya wî, li rojên taziya wî amade ye li qeza Şêxan. Gelek spas kekî Heso. Zor spas û sivî dikem jî wexirkirina Mîr Tehsîn em bin navê wî de bîne handerek bibite handerek fakterekî baş me êzdiya bitir bigihîn te êk û û tifaqa me zêde kir. Zor spas dikem dexîl bo bo vê kutepêdanê.